Wehşê di hundirê min de, Helîm Yûsiv, Weşanên Peywend. Romana Helîm Yûsiv a bi navê Wehşê di hundirê min de ji Weşanên Peywend derket. Helîm Yûsiv di sala 1967 an de li Amûdê ji dayik bûye. Li Zanîngeha Helebê Fakulteya Hiqûqê qedandiye û ji sala 2000 ve li Almanyayê dijî. Bi dehan gotarên wî yên wêjeyî di kovar û rojnameyên erebî û kurdî de weşiyane. Heta niha berhemên wî bi kurdî, erebî, tirkî, farisî, îngilîzî û elmanî çap bûne. Ji sala 1991 ê û heya niha gelek çîrok, lêkolîn û romanên wî hatine weşandin. Di nav dîroka gelê Kurd de ne tirs têk çû ne jî berxwedan. Ev tirs jî ev berxwedan jî her bû mijara wêjeyê. Yek ji nivîskarî herî zêde bala xwe dide ser tirsê û berxwedanê û vê yekê di berhemê xwe de dike mijara nivîsê Helîm Yûsiv e. Romana Helîm Yûsiv a bi navê Wehşê di hundirê min de jî meseleya tirs, hovîtî û wehşîtiyê girtiye dest. Welatek bifikirin ku welatî dema di peykerên serokê vî welatî de derbas dibin, tirs û xofek dikeve nav dil û hinavên wan. Welatek ku hemû biryar, hemû hêz û rêveberî di destên serokê bi navê Serokê Nemir tê binavkirin de ye. Helîm Yûsif di vê romana xwe de behsa welatek wiha dike. Her ku ji peyker û nêzîk dibûm, pê re jî tirsa min mezintir dibû. Tiştê rê li ber tirsa min girt ew bû ku pasvanê peykerê di odeyekê ji textikan de dima ku bi hewşa mizgeftê ve bû. Wan kêlikan bi kûçikê re mijûl bû. Kûçik dixwest ku li jêra peyker li ber her du lingên serok mîz bike. Pasvanê hêrsbûyî bi ser kûçik ve radibû Ew ji wê derê dûr dixist. Kesên derdorê lehengê romanê Salar dema ku muxalefetek piçûk jî li dijî dewletê dikin dikevin hepsê. Çawa ku mamosteyê Salar, mamoste Alan ji ber karên xwe yên siyasî dikeve hepsê û malbata wî nikare zindana ku lê dimîne jê hîn bibin. Bi gurmegurma deriyê malê re Meryem ber bi diya xwe ya mîna her gav bi dirûtinê re mijûl bû baz da. Ling û destên dayika wê li ser mekîna dirûtinê sar bûn û li aliyê mêrê xwe Alan nihêrî. Alan dizanibû çi li benda wî ye. Ji ber vê tev li kelecana xwe xwest ku li ber dilê keça xwe ya tirsiyayî bide û mesele li ser sivik bike. Berî ku xwe bilivîne hin zilamên bi hêrs û porşekirî derî şikandin û derbasê hindir bûn. Mîna pilingên birçî ku çavên wan li beretê be wisa li alan dinêrin. Hêmaya tirsê di berhemên Helîm Yûsif de hêmayeke sereke ye. Di vê berhemê de di kirasê wehş û hovîtiyê de xwe dide der. Wehşîtî û hovîtiya ku bi sedsalan e di reng û dirûvên cûr be cûr de li ser vê xakê kon vedaye. Bi vê romanê xwendevan ji wehşê razayî yê di hundirê xwe de haydar dibe. Yan jî xwe di devê wehşekî dirinde de hîs dike ku heta niha haya wî jê tune bûye.